پشتی باژێڕی بووسڵ هاتە ڕزگارکردن ئاوارین وی باژێڕی کەمپێ سنوورێ پارێزگا دهۆک ڤەگەڕێنە سەرجوو هوارên xwe li dor wan amarên destkursat news keftin ji sercemê nêzîkî 18000 awara heta niha pitir 14000 awara vegerîne sercû hûwarên xwe li Mosul û dor û bera. Wextê operasyona Silberî dest pê biket me li Dihokê berhevî kirbin ku 5 kempa avay kirin filan jî me 5 kempa avay kirin. Gelek xel me wergirt me heta bingehê pêşwazî jî me çêkirin li deverê. Pêjeva hat kirin û wekî dibêjin wekî emniyet jî tehqîq li gel hate kirin û pêşî me birine kempa hemî xizmetgozarî me bo dabîn kirdibûn wekî saxlemî û heta medrese jî me bo avay kirin û îdareya li wêrê heye tewzîa hemî tiştî me serkiriye kel û berên navmalê vê gavê jî heta hedekî 1900 mal êman nêrgizeyekî duyê kempa qeyma pir bû 6000 mala pitir têda bûn bezê gavê gelekî zîrîne ser ciwarê xwe berê piştî rizgarbûna Mosul û deverê dewr û ber. Evroke piştî rizgarkirina bajarê Mîsilê û ev xelke rêk bû hatiye xweşkirin xelkî xeviya dilê xwe jî ew jî bi heza dilê xwe qasta war û cihêt xwe kirîne me wek bordê kar û barên mirovatî û hevkarî digel hemî hêzê timeyê emnî dîsan rêk xweşkirin bû xweşkiriye bû hindê ku ev e bi silametî bizirne ser cihwarê xwe. Li dor hatina awarên Mosul û kartêkirina wan ser herîkarîkirina awarên berî operasyona rizgarkirina Mosul nûnerê parêzgarê Dihok bo karûbarên awara ewyaka de xuya kirin. Piştî operasyona Mîsilê an berî operasyona Mîsilê me hemî gava yanî hemî wekî bijin harîkarî û asankariyê bû kirin ku vegerine vere ser cihê xwe û tanûkê jî em şê bijin nîzîkî 14000 xêzanê vegeriyane wekî dibêjin taybetî ev yanî ev li devera Mîsil wekî dijin vegeriyane ve em hemî harîkariya pêdavîstiya bû dikeyin ku zivrin ve yanî û tensiqê li gel lanê peywendîdarê dikeyin ku bû lanê emnî û lanê dîce rosayê trekxirawa jî ku ev harîkariya bikin wextî demê zivrin ser cihê xwe. Her rosa wek parêzgeha Dihokê me çendîn kombûna me agadariya hemî rêxrawetî wênê kirîne û her rosa yê international kiriye ku em daxwaz dikin ku ev xelkê vegerine ser cihwarê xwe ku piştevanî lê bikin û proje bû encam bidin. Ji hejî gotina Snûrê parêzgeha Dihok 5 kemp bo awarên Mosul hatbûn duristkirin lê bi tinê 3 kempa hatin akincî kirin û ku pitir 6000 xêzana bûn û niha piştî vegeriyana wan tinê nêzîkî 2000 xêzana mayne û ew jî çaverê vegeriyanê ne. Şêrwan Xidir, Kursat News, Dihok.